Merheba hevalno, dema we xweş be. Merheba mamosta, çawa li baş î? Hevalno, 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 hevalno! Ew, ez baş im, spas lê dengê hinekî ecêb tê. Neyse, em dest bi dersa xwe bikin lê ji kerema xwe bila her kes dîmena xwe veke. Ev dîmen çawa vedibe? Wek her gav. Mamosta! He. Deng tê? Erê tê. Û ez dixuyênim? Na. Mamosta tu min dibînî? Mamosta! Hevalno? Hela hela. Hevalno we xêr e? Ne civîna dê û bavan e? Ola vebû. Da fasuliyê me rijiya. He. Mamosta! He. He merheba ji te re. Merheba xêr e ne civîna dê û bavan e? Mamoste biborêne welayê bişare min çiwa ber berxa. Êdî min got bila dersa wî vala derbas nebe ez şûna wî hatim. Te baş kir, te baş kir. Lê te? Ew cihê Gulîstan de kî ye? Mamosta! He. Tu çawa nî? Ez baş im, sipas ew çi ye destê te de? Çiqa xweşik xuya dikî. Wala ev ya fasolî ye ji bo ku ez reheti bihêjmêrim maniye. Ew wala min şev de jî xistiye avê. Ka Gulîstan? Gulîstan çi av ez şûna wê de hatim bila du cêr av bîne bes e. Wellahî ez zêde tişt jê naxwazim. Bila bîne soz bira were dersa xwe. Temam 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 temam. Çeto merheba ji te re. Merheba mamoste. Profîla te çiqas xweşik e. Tu dizanî ez ji ewran pir hez dikim. He mamoste ev hewrên rastî ne. Çawa ye rastê? Tu çî peza? Na na li malê şebeke ne dikişand, telefon ne dikişand. Ez ji ber wî ez hatim aminara ji camiyê Xwedê jê jê razî be Amela Îsa jî alîkariya min kir. Mamoste merheba mamoste. Wellahî wellahî ez pir kêfxweş im ez hatim ketim dersa we ez ez pir qîmetê didim perwerdê. Perwerde pir girîng e. Hezretî Elî radiyallahu anh çi gotiye? Çi gotiye? He? Çi gotiye? Gotiye, yê ku herfekî nîşanê min bide, ez ê 40 sal bibim xulamê wî. Maşallah. Mela Îsa. Ha, kerem, ha, Hecî Nadir, tu li wê derê çi digerî? Merheba ji te re êvarê tu ji bîr nekê. Erê, erê. Were şîvê me ser û pê çêkirine. Wey ser çavê me, Hecî Nadir. Ha! Yaw te ji me gotibû min leşkeriyê xwendin û nivîsandinê ez hîn bûme. Ev xêr e tu li vê derê çi digerî? Nalo te dît bişare min çûa ber berxa, êdî min got bila dersa îvala neçe ez şûna wê ez hatim. Neke, bila gede ji dersê xwe nemîne, perwerde pir girîng e Hecî. Bê carek şûnde neke êdî. Na na, hema heta çend rojê dî ji xwe em ê şivanekî bigirin û ji xwe bibe were tevlî dersê xwe bibe. Hevalno, hevalno ev der nê ne cihê sohbetê ye. Ji kerema xwe, haydê em dest pê kin, tamam? Mamoste ez lêborînê dixwazim ji we re qewat me, perwerde pir girîng e. Spas, spas, spas. Tamam, em dest pê kin. Ê beriya dersê dibê ez ji nav we yekê hilbijêrim. Ji bo ku wexta ku înterneta min qut bû ew ê dersê berdewam bike. Temam? Mamoste ez, ez! Mamoste ez, ez! Me, me! Hevalno, temam bila her kes bêdeng bin, tamam. Bila kalê bişar be. Tamam? Ê de bila. Ey gelek spas mamoste anha ez bûme çi? Tu ku eza eza wisa bifikire. Mamoste muxtar e tu jî eza yî. He, anha min baş fehm kir. Tamam. Belê. Şevîn. Şevîn. Mamoste bersiv didim we. Şevîn dengê min tê? Mamosta. He. Ka bêle bira xewa şêrê ranebe ji xwe razî gu nehêle ew. Temam temam ew jî qebûl haydi em dest pê kin. De haydi. Belê hevalno. Niha ez ji we re problemekî bêjim hûn ê jî bersiva min bidin temam? Deh çêlekên Hecî Ehmed hene. Hey maşallah ji Xwedê re deh çêlek. Erê Xwedê kî ew tovê wa kîjan e sîmetrî ne an monotof in? Çi ferq dike? Bibore mamoste te got çêlek wilo ez ketime kelecanê de bibore kerem ke. Mesele ne ew e ji kerema xwe. Temam ez berdewam dikim. Deh çêlekên Hecî Ehmed hene. Rojekî gur dikeve nav çêlekan. Sê heban dixwe çend heb dimîne? Ka bise te got deh çêlek ne? Erê. Heft mîne mamoste. Her bijî Çeto eferin belê heft mîne. Wellehî rast dibêje. Ava heft heft fasolî ji destê gurê xar xelas bû. Weyla weyla. Temam hevalno ez derbasî pirsa duduyan dibim. Wellehî mamoste yek tenê jî ji wa çêleke nafiltê. Ew gurê har were derdê wî min kişandiya. Ew bikeve nav çêlek û pazde û yekî sax berdê. Na na yek jî namêne. Ya mesele ne ev e, ji kerema xwe em berdewam bikin. Temam. Pirsa dido. Erê wisa. Di bêrika berfîn de 9000 heye. Rojekê diçe dikanê. Dikana kê? Ya çi ferq dike? Çawa çi ferq dike mamoste Xwedê jê razî. Bila neçe dikana Cebo. Çima? Dikana Cebo her tişt buha ye. Bila here dikana İsmeto. İsmeto hem erzan difiroşe. Hem qedrê müşteriyan digire û hem jî deyn dide welleh. Temam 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 bila ji bo xatirê de here dikana İsmet. Mala tamam. Ez dest pê dikim. Neh hezara berfîn heye. Diçe dikana İsmet. Du hezaran gofret, sê hezaran jî dondurme distîne. Çend hezar dimîne? Mamoste bersiv dide. 4000 mîne mamoste 4000. Erim kuro bise em jî vê derê em jî tiştekî dikin la bisekine. Wallahî li gorî min yek quruş pere di bêrîka berfînê de neman mamoste can. Hemî çû. Çawa çû çawa nema? Wallahî neman. Yaw ew İsmet o ez wî baş nas dikim. Yaw insanekî ku xelkê dixapîne. Yek newerê bi xeletî herê bikeve dikana wî de. Dema ku diçê tişta ku jê re ne lazim jî pê didê kirî. Mînak ez bêjim mamoste ez were çûm min got İsmet ka tenekek rûn bide min. Ez hatime malê ez çi bibînim? Çi? Li meyzan ku wê 25 metre doxînî xistiye nava torbê min de. Hecî Nadir. Ha? Ê welleh ez çûm dikana İsmeto. Min got rûn bide min. Ê mêrkê rûn da min doxîn de da min. Bize telefona min lê bike. Neheqiya İsmeto neke Hecî Nadir. Alo. Zemzema. Tu çawa nî? Panîrê we gihişt destê we. He? E e. Noşî can be tu dera we pê neêşe inşallah. Erê. Xuşka Gulistan. Ha. Ê Xwedê ji te razî em dersê de ne qedexe ye wê telefonê bigire. Çawa qedexe ye? Ka mamoste bipirse Hecî Nadir. Mamoste, mamoste, mamoste. Ha interneta mamoste qut bû. Aha Xwedê mamoste ji xetê derket çû. Hecî Nadir mamoste derket çû gerek e tu dersê berdewam bikî de. De berdewam bike de. Kuro çeto. Ha. Mala İsa nayê wile. Erê erê avay bire. Ka şikere Hecî Nadir. Hecî Nadir ez vê derê me em ser mînarê ne tu çawa nî başî bavê min. Wallahî sax bê Seyda Xwedê ji te razî bê. Seyda ew kêra te bi te re ye kêr. Lê ku çawa ji xwe kêr sunnet e meriv ba xwe bibîne. Ka bila xêra dê û bavê te bê ayetekî li ser wî gurê har bixwîne devî wî girê bide deqene careke dî nekeve nav ti çêlek mêlekê xelkê de. Ew xêr e kîjan gur? Xwedê ji te razî ew gurê har heye ji sibeha Xwedê ve ketiye nav çêlekê mamoste rebenê de ne paz ne dewar ne çêlek jê re nehiştire. Hela hela. Hecî Nadir. Ha. Wellahî billahî ez werim ez ê niviştekî wisa bikim helê. Wela ew gur ne tenê niha heya dawiya emrê xwe nikare devê xwe veke. Tu qet meraqa neke. Lê Hecî Nadir. Ha. Ez ê niha biçim karê min heye. Ev çend roj e tu nayê mizgeftê. Ka vê êvarê teqez were ha. Ser serê xwe Seyda ser çavê xwe ez ê werim. Kuro çeto. Hadi xatirê we. Here. Çeto! Ha. Kuro serê wê minarê were xwe re la were ders qediya. Were ders qediya. Were were qediya tu nekevî were. Tamam tamam ez xwe viya dersa dawî bû. Were. Şevî. Wa şevî. Çi? Razê razê destine razê ji xwe razê. Hew ekrana xwe jî bigire ha. Ev çi ye? Ka ji xwe xwarina xwe çêkirim. Mamoste bersiv didim qe mamoste ha kes nehatiye min ji xewnek didît serê Hecî Nadir bûbû fasûlê çêl dondurme dixwarin doxîn çûbû nav berpez.